34 Bara Seba Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Pesn bo Xwedê ye, ew ê ku ewa di asîmana û ewa di erdê de ya wî ye û pesn bo wî ye di dawiyê de ew dadwerekî agah e. Ew dizanît ku çi diçîte erdê de û çi lê tête der û çi li asîman re tête xwarê û çi diçîte tê de. Ew rehmê didet û lêbihûr e. Lê ewên nebawer dibêjin demjimêr nayête ser me. Bêje belê bi Xwedanê min. Bêguman ew dê bête ser we. Zanayê ewa nedîtiye. Tenanet giraniya nexteyekê jî li asîmana û erdê de jî bezer nabît. Ne jî li wê biçûktir yan jî mezintir ku li tomarek aşkera de nebît. Bi wî awayî Xwedê belke padaş bidete ewên ku bawer dikin û karên durist dikin. Ewan dê lêbihûrîn û debarek giranbiha hebît. Lê ewên ku li dijî eşkereyên me dixebitin ku wan têk bişkînin, ewan dê eşkenceya êşek bijan hebît. Ewên ku zanist bi wan hatiye dan, ew dibînin ewa li bal Xwedanê te ra bo te hatiye. şandin rastî ye û ew rênivîniyê rêya ew ê bihêz û hêjayê hemû pesnê diket. Lê nebawer dibêjin em te bibine bal mêrekî ku te agahdar biket dema ku tu di pirt pirt bûnê de bi tevavî pirt pirt bûyî, tu dê ser li nû bêye afirandin meger vî sebaret bi Xwedê derewek çêkiriye yan jî cinek di wî de ye. Belê ewên ku bawerî bi ew dawiyê nekin, ew dê eşkencê bikêşin û şaşiyek gelek mezin e. Meger ew nazînde ne, ewa ku li pêşiya wan de ye û ewa ku li pişt wan de ye, li asiman û erdê de eger em bixwazin em dikarin wel erdê bikin ku wan qurt biket yan jî bihêlin ku li asimana re pirtik berbine ser wan. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye bo hemû ew koleyên ku dizanin. Bêguman me li qenciyên xwe dane Dawûd. Me got çiyano pesna Xwedê digel wî dupat bikin û hûn balinde jî wisa bikin. Me bo wî asin nerm kir. Qapûta li rêza zincîra çêke û navbera wan jî. Baş bipîvin. Serast kar bikin. Ewa hûn dikin ez dibînim. Ji bo Silêmanê jî ba. Danê vê yê sibê mangekê û danê vê yê nîvro mangek bû. Me vel kaniyeke birinc kir ku bo wî biherikît û li nav cina de jî ew hebûn ku pê destûra Xwedanê xwe li bin desthilata wî de kar dikirin. Eger yekê li wan li destûra me la daba, me dihêla ku ew eşkenceya guriya geş tam biket. Ewan bo wî her tiştê ku wî dixwast çê dikirin. Koşk, şêwe, hewzên ku hindî gerên avê mezin bûn û mencel jî çê dikirin. Binemala Dawûd bi spasdarî bixebitin, lê hindek li koleyên min spasdar in. Paşê dema ku me mirina wî ragihand, hîç tiştekî nîşa ewan neda ku ew miriye, bes rihtiberek erdê nebît ku kopalê wî dixwar. Lê dema ku ew kete xwarê bo cina aşkera bû. Eger ewan ya nedîtî zanîba, ew di eşkenceya serşorker de. Nedeman. Bêguman bo sebayê jî di cihê jiyana wan de nîşaneyek hebû. Du baxçe, yek li destê rastê, yek li destê çepê. Li ew debarên ku Xwedanê we bo we dabîn kirîne, bixwin û spasdarê Xwedê bin. Erdekê baş û Xwedanê we lê bihûr e. Lê ewan rûyê xwe lê zeverand. Li ber hindê me li bendavê re lê mişt berda ser wan û me her du baxçeyên wan digel baxçeyên ku meyweyên tal berhem tînan veguhertin û temrîsk û çend tiştên li darên lotê. Bi wî awayî me ew siza dan, çimkî ewan bawer nekir. Meger em dê kesek dîke xêncî nankora siza biden. Gundên ku pêş çawa xuya dikirin, me danabûne li navbera ewan û ew gundên ku me pîroz kiribûn. Me rêwîngiya li navbera wan de diyar kiribû. Şev û roj bi tenahî li navber de hatiçûnê bikin. Lê ewan got, Xwedanê me navbera hatiçûna me dirêj bike. Ewan nerastî digel xwe kir. Me ev kirine serhat û. Bi tevavî ew belav kirin. Bi rastî lêre de nîşane hene bo hemû ewên bêhnfereh û spasdar. Bêguman Iblîs li rêya wan de texmîna xwe rast derêxist li ber hindê ewan peyrevî li wî kirin. Xêncî komek bawermenda nebît. Her çend ku wî çi desthilat li ser ewan de nebû. Xêncî hindê ku em aşkera bikin evên ku bawerî bi dawiyê hene. Li evên ku gumanê lê dikin. Xwedanê te parêzerê hemû tişta ye. Bêje gazî ewên ku tu li kêleka Xwedê de li ber wan dipariyê bike, ne li asimana û ne jî li erdê de ew Xwedanê nixteyekê jî nîne, ne jî ewan hîç pişkek di wan de heye, ne jî bo Xwedê li nav ewan de yarmetîder hene. Digel Xwedê de navbêjvaniyê çi qazanc nîne. Xêncî ewên ku Xwedê destûrê dide te wan. Piştî ku tirs li dilê wan tête hildan, ew dê bêjin, Xwedanê we çi got? Ew dê bêjît rastî. Xwedê herî bilind e, herî mezin e. Bêje kê ye? Li asimana û erdê re bo te dabîn diket. Bêje Xwedê bi rastî yan em yan jî hûn li ser rênivîniyê ne yan jî bi aşkera şaş in. Bêje sebaret bi gunehên ku em dikin lêpirsîn li te nayê te kirin ne jî sebaret bi ewa tu dikey dê lêpirsîn li me bête kirin. Bêje Xwedanê me dê me kom bikete ser hev. Paşê dê bi rastiyê li navbera me de dadweriyê biket. Xwedê dadwerê zana ye. Bêje ka nîşanî min bidin ewên ku we weke heval bo Xwedê peyda kirine. Belê, bi rastî ew Xwedê ye, bihêz û têgihiştî ye. Me tenê tu şandî ku bi taybetî mizgînî û agahdariyê bideye mirova lê piraniya mirova nizanin û ew dibêjin eger tu rast dibêjî ew belêniye dê kengî bêt. Bêje ve bo rojekê ew dîtin heye ku hûn nikarin tenê bo demjimêrekê jî paşve bidin ne jî bidine pêş ewên nebawer dibêjin em çi cara nebawerî bi ew Quranê ne jî bi ewên. Pêş ewê de dikin. Eger tenê te karîba bibînî. Dema ku dê nerastkara li hember Xwedanê wan bidene rawestandin. Hindek wan dê gotinê ewê dike derew derêxin. Ewên ku hatibûne tepeserkirin dê bêjine evên xwe mezinzan. Eger li ber xatira we neba em dê bibana bawermend. Evên xwe mezinzan dê bêjine evên tepeser. Meger em bûn ku rêgiriya we li rênivîniyê kir piştî ku ew bo we hatibû. Belê, hûn her bi xwe tawankar bûn. Evên tepeser dê bêjine evên xwe mezinzan. Belê, ew bername rêjiya we bû. Şev û roj ferman didane me ku bawerî bi Xwedê nekin û me wek hev bo Xwedê damezrandin. Lê dema ku ew eşkencê dibînin, ew dê li peşîmaniyê de mat bin û em dê lelê havêjine astê nebawera. Meger ew dê bo hîç tiştekê dike padaşê wergirin xêncî ewa ku wan dikir. Me çi cara agahîderek neşandiye nav gundekê de bêyî ku evên heyî bêjin. Bi rastî em bawerî bi ew peyama ku digel te hatiye şandin nakin û ew dibêjin me gelek li we zêdetir mal û zarok hene û em nayêne sizadan. Bêje bi rastî Xwedanê min bi firawanî debara dide te her kesê ku Xwedê dixwazît û destînît jî lê piraniya mirova nizanin. Ne malê we ne jî zarokên we dê we bînîte ciheke nêzîk me lê her kesê ku bawer diket û karên durist diket, ewan dê du qat padaş hebin bi xatira ewa ku wan kiriye û ew dê bi tenahî di avahiyên bilind de bijîn. Lê ewên ku li dijî eşkereyên me xebatê dikin, hewl didin ku wan têk bişkînin, dê ewan bînine nav eşkencê de. Bêje bi rastî Xwedanê min bi firawanî debara dide te. Her yek li koleyên xwe ku Xwedê dixwazît û lê jî destînît û her tiştekê ku hûn bi xêrê didin Xwedê dê padaşê wê bidet. Xwedê bêhtirîn e ku debara didet di ew roja. Xwedê dê wan hemûya kom bikete ser hev de. Paşê Xwedê dê bêjîte ferişta: Meger ewane hûn diperestîn? Ew dê bêjin: Payebilindî ya te ye, tu piştîvanê me yî li dijî ewan de. Belê, ewan cin diperestîn û piraniya ewane bawerî bi wan dikirin. Lê îro hîç yekê li we desthilat li ser evên dîke de nîne ku ne qazancê ne jî zirarê bigihînin. Em dê bêjine evên ku nerastî kirin, tam bikin eşkenceya agirê ku we haşa lê dikir dema ku eşkereyên me zelal bo wan têne xwendin. Ew dibêjin: Ev e tenê mêrek e ku dixwazît rêgiriya we li ewa ku we û berebabê we diperestîn biket û ew dibêjin: Ev e li xêncî derewekê tiştek dîke nîne ku wî bi xwe berhem înaye. Evên ku bawer nekiribûn sebaret bi rastiyê gotibûn: Dema ku bo wan hatibû xêncî cadûyek aşkera ew e tiştek dîke nîne. Me çi nivîsînê pîroz nedaye wan ku bixwînin ne jî me. Li pêş te de çi kes şandin ku agahiyê bide te wan. Ew ên pêş wan de jî haşa lê kirin. Ewane tenanet yek li deha ku me dabûye ew ên ku pêş wan de dest xwe nexistine. Lê ewan jî haşa li peyamberên min kirin û nepejirandina min çawa bû? Bêje ez tenê bo tiştekî şîretê dideme ve li pêşiya Xwedê rawestin bi cot yan jî bi tenê û hizir bikin çi cin li hevrêyê veda nînin. Ew tenê agahdariyê dide te we. Pêş eşkenceya dijwar eger min daxwaza çi padaşa li we kiribî ew bo we ye. Padaşê min tenê li bal Xwedê ye û Xwedê gewahê hemû tişta ye. Bêje bi rastî Xwedanê min rastiyê pêşan didet. Zanayê ew nedîtiye. Bêje rastî hatiye û direv nedikarît dest pê biket ne jî dikarît dubare bît. Eger ez şaşiyê bikim ez tenê şaşiyê li reha xwe dikim. Lê eger ez hatime rênwînîkirin ew e li ber ew sirûşa ku Xwedanê min bo min kiriye. Bi rastî Xwedê dibihît û nêzîk e. Eger te karîba. bibînî dema ew dê bitirsin. Lê ew nikarin birevin. Ew dê li cihê nêzîk de bêne girtin. Ew dê bêjin em bawerî pê dikin. Lê ew dê çawa bikin? Li ciheke hinde dûr de. Bêguman her li pêş de ewan bawerî pê nekiribû û li ciheke gelek dûr de hêriş kiribûne ser ewa nedîtî. Dê perjînek li navbera wan û ewa ku wan dixwast bête danandin. Her wek ya ku digel ewên weke wan li pêş de hatibû kirin. Bi rastî ew bi nigeranî di gumanê de bûn.